Wek em dizanîn yanî ji 2012 de li em karin bêjin Rojavayê Kurdistanê şoreşek dest pê kir. Di nava vê şoreşê de gelek em bêjin tenzîmên ê yê ku dijî vî gelên ku li ser vê erdê jiyan dikin dixwestin êrîş bikin û hem koçberî çêkin hem wekî çi tiştê xerab heyî ku bikin. Lê ema di nava van şoreşê de her wiha wekî gel wek gelê li Sûrên ê Dendirê Rojava de bi rastî di heme aliya de bi heme netewê xwe li hemberî van êrîşa hat sekinandin. Lê kêleka wê gel xwe bi rêxistin kir di heme aliya de. Lê îro wek em dizanin em nekarin bêjin tenê li Rojavayê Kurdistanê, em îro dibêjin li Sûriyê. Ji ber ku em wek gelê Rojava tenê meselen hedefê me ya armancê me ne perçebûna Sûrî bû. Ji ber ku dewletek hebû bi rêveberkirina nîzama Be'es ya ku li aliyên Sahil û Şam wan birêve dibirin. Lê lê li aliyê me wekî ku tiştê ku hat xwestin kêm zêde gel xwe birêxistin kirin û di hemû aliya de bi rastî em karin bêjin mohra xwe ji li dîrokê xistin. Ji ber ku tiştê ku hat kirin tiştekî ne hindik bû. Ji ber her wiha hêzek derdiket. Her wiha navekî cuda li xwe dikirin, dihistin tirsbûnekî têqin nav milet de ji bo wan qir bikin, wan tune bikin, wan ji malbatê wan derxînin. Lê em her kes şahidê dîrokekî nih in, bi wekî merhelakî nih dema ku hilweşandina dewleta Sûrî, nîzama Be'es em karin bêjin hema di îşê Di roja de derbasbûna hêzekî em karin bêjin îro ku rêvebertiya wî dike Colanî ye. Yê ku heya niha jî heya vê gavê jî rêvebertiya Şamê ya Sûrî dike. Lê dîsa jî em jî wekî milet bi rastî bi wê zemînê wê rêxistinbûna ku bi sala xwe bi rêxistin kirin li vê merhelê jî pir şiyarîk hebû. Ji ber ku merheleya ku îro em têr derbas dibin merheleya a herî hesas em têr derbas dibin. Li kêleka wê em îro em ne dibêjin em miletê Kurd, wexta em dibêjin em wekî gel bi hemû netewê xwe, netewa demokratîk ya ku Rêber Apo nîşanî tevayî dinyayê kir û rastî bûye nimûne li her derê. Îro em bi wî zimanî em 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 tînin ew em îro em bi wî zimanî em diaxivin û em dibêjin bi hemû netewê xwe. Ji ber ku merheleya ku îro em têr derbas bin ji me re jî gelekî muhim e. Ji ber ku her wiha di destpêkê de heya niha jî em wekî netewa demokratîk Em nabêjin em perçebûnekê dixin têxin Sûriyê de. Ji ber ku çi Şam be, çi Sahil be, çi li bajarên ên ku em bêjin girêdayî herêma Cezîrê be, em hemû welatiyên Sûrî nin bi hemû rengê xwe bi netewê xwe. Ji xwe dema ku Colanî derbasî Sûriyê bû û her kes nas dike îro ê ku rêvebertiya Sûriyê dike, Colanî ye. Lê em jî ji bo hemû ji bo parastina gel, ji bo parastina mafê hemû netewa kî bê ser masê rûnê ji bo ku em karibin mafê vî gelî bin erd nexin hemû belkî em şahid in jî berî niha birêz Mezlûm Ebdê û Rêveberiya Şamê hinek binûd hebûn îtîfaqiyat çêbûn. Ji bo merheleya Sûriyekî nuh ka çilo bi çi rengî destûrek bê nivîsandin lê ew jî pêk nehat. Her wiha di milên elaqetên siyasî jî gelek hevdîtin tên kirin lê em dibînin yanî berî niha li sahil ev hat kirin. Êrîşên li ser miletên wê dekê ji wan ji malê wan diqewirînin, dest davêjin jinan, zaroka qetil dikin. Mêran lê îro em dibînin îro çend roj jî li Swêda bi rastî ji mer gelekî bi êş e. Ji ber ku em miletekî em xwediyê êşê ne yanî em me ev bûyera ku îro berî niha li Sahil çêbû, li Swêda jî çêbû, her wiha li cem me jî çêbû. Ji ber ku em miletekî bi rêxistin bûn, her wiha li hemberî vî li hemberî vê êrîşana me helwest da tanî. Dîmenê ku îro vê dawiyê va rojên dawî derketin bi rastî êşekî pir mezin e. Ji ber ku em wê êşê bar parve dikin. Ji ber ku em hemû welatiyên vê xakê nin. Lê ev siyaseta ku didin aliyên mesela em bêjin alî Sahil bi îro li Swêda her wiha ne dûr li ciyekî din jî ev êrîş bên çêkirin. Ji xwe helwestê wan yan tepkê ku îro ku rewşa ku îro derdikevin tepkê wan î şexsî nin. Ji ber ku îro ev ya rastiyeke îro ku ez însanekî kesayetekî ku her rêvebertiya dewlet nav bike dewletekê bike gerekî di serî de mafê wan gelan biparêze ne şexsî bifikire. Lê mixabin îro ku rewşa ku gelê me têr derbas dibin em nabêjin gelên Swêda gelê me nine. Yanî kesek nikare Perçebûnê têxin name de rewşekî pir êş û pir giran e. Lê ji xwe min got jî di gotina xwe de em wê êşê parve dikin. Lê em jî wekî gelên ê em bêjin ê Rojavayê Kurdistanî ew gelên ku ser netewa demokratîk bi hemû netewê xwe xwe bi rêxistin kirinin em ji ji gelê xwe yên Siwêdar dibêjin, yên Seher dibêjin, li her derê em dibêjin gerekî destpêkê Hûn xwe topî ser hevdû bikin. Hûn xwe bi rêxistin bikin. Îro dîrok şahidê van rojan in. Dîrok her rojekê dinîvisîne ku gelên Sûrî di çi merheleyên derbas dibin. Ji ber ku merheleya îro em têr derbas dibin em wekî gel em jiyana xwe dihilbijêrin. Ji ber ku ya em ê bêjin em îdî em ê kole bin. Gorî destûrekî yê ku îro Rêvebertiya Şamê dikin destûrekî gorî fikrê wan î kesayetî li gorî wê em ê xwe hazir bikin, em ê li gorî wê bimeşin ya em ê xwe jiyanekî xwe re hilbijêrin. Gerekê em di dewleteke demokratîk jiyan bikin bi hemû netewê xwe lê ev biryar îro ji me tê xwestin. Ji bo wilo jî Berxwedaniya ku îro li wir jî tê kirin bi rastî milet ber xwe dide. Ev jî cihê pîrozbûnê yê. Yanî milet giyayê wê astê îro ku nas dike kî hêz parastinan gela dike û kîjan cî jî dixwaze milet qir bike. Ev jî cihê ev jî merhelakî wek bêjî merhelakî pir bi wate ye. Ji bo wilo jî tiştê ku ana tê xwestin Parastinan mafên însaniyetê qelenê û pir buha ye. Ji ber ku min vê gotinê ez dîsa dibêjim, ji ber ku di şoreşa Rojavayê Kurdistanê gelek bedelên guran hat danîn lê îro îro ku ê bi aramî jiyan dikin gelên Rojavayê Kurdistanê yê. Em ji wan dibêjin gerekî wekî gel hûn xwe bi rêxistin bikin, gerek yek dengî hûn bang kin, bang kin îro bêjin gerekî qesedê biyê bê parastina me bike ji ber ku bi rastî yê ku karibe Sûriyê bi rêxistin bike, yê ku kare Sûriyê biparêze qesedê ye ji ber ku qesedê wekî hêza yekemîn di Sûriyê de heya niha li hemberî DAIŞ berxwedanî kir û merheleya ku vê dawê jî derbas bû ji ber ku dewleta Sûrî bê rêvebir ma, bê hêz ma lê Qesedê di vê merhelê de dehan espat kir ku karibe parastina Sûrî bike û ez dixwazim wekî bi navên jinên Rojavayê Kurdistanê ez ji hemû jinên yê ku li Sahil bi, li Swêda bi hemû li aliyên girêdayî di bin hikûmeta Sûrî de ez ji tevayî jinan re dibêjim yê ku wan ciyana biparêzin û nirxên xwe biparêzin ev erk li ser jin tên ev erkaya li ser jin e û bi rastî jin ku kare xwe bi rêxistin bike wê karê wek çilo şoreşa Rojavayê Kurdistanê bi ser ket wê Sûrî tevayî bi ser keve.